Bi derewa gel bitirsînin, xofê çêkin an jî kesên ku derbas dibin bi destê deste bi desteka Tirkiyê. Hin derdorên din yê Kurdî, ez nizanim hin kes hatine binavkirin wek Partiya Azadî an jî Katîbe Selahedînê Eyûbî. Ew derdor kî ne? Ser bi kî ne? Çi dixwazin? Yanî çima ji bo tevîheviyê ewqas tevîheviyê dikin? Ew derdor kî ne hinekê ew çi ye? Mixabin wana jî însan ne Kurd in bêguman. Lê ema ew Kurdê hane ku di dîrokê de ji zemanê Îdrîs el Bidlîsî û hetanî berî wî bi şinda jî qut nebûne. Yanî ti caran bi gelê xwe re, bi hêviyê gelê xwe re, bi xwestekê gelê xwe re nebûne yek. Hêzê gelan jî nedîne. Yanî hîro ew însanê hane ku dixwaze bira li serî konê bê, dixwaze bira li Efrînê bê jî. Tu wan însanana wextê ku leşkerî Tirkê wana dibe di qerargehê xwe de dike xewa radike dotînê, dike makînê xwe jî tevê ê Selahedîn li Eyûbî dike makînê xwe erebê xwe tîne wana li hundirî Sûriyê ber re dide dibê herin birayê xwe bikujin herin herin filan derê bikin ekîd wan ne ji bo xizmetê wan dike ne ji bo reşê çavê wan dike. Ez dixwazim vê jî bibêjim va jî di ragihandinê de nehate gotin. Nûcîn hevala me bû li Helebê hate girtin dîl hate girtin. Vaya çira here Tirkî? Çira wexta ku ji Efrînê bera dan çira ji Tirkiyê tînin bera didin? Yanî Tirkiye we ça ji bo çi Tirkiye yanî çira Tirkiye hûn bi xwe têrê nakin. Dixwaze bira Ketîbê Selahedîn bin dixwaze bira ê dîn bin însaneke Kurd e te girt şert û şurûtê xwe çi ne were bibê ji birayê xwe re bike. Çira tu darî dibî teslîmê Tirkiyê dikî? Ji Tirkiyê hate berdan hate Efrînê çî jî Tirkiyê pê ye? Ew îro vay dîn jî îro vay dîn jî li serî kanê jî.